Her tim ez ne dengbêjim, ez derdpêjim digot dengbêj gazîn. Kêliyê dawiya jiyana xwe da jî bi gotinên kilamên xwe êşên Kurdan bi dengekê efsûna dianî ziman. Dengbêj gazîn an ku Raziye Kizil ku 57 saliya xwe da 21 tabaxê li Wanê jiyana xwe ji dest da. Dengbêj gazîn li navçeya Tatvana Bitlisê ji dayîk bûbû û hêj 12 saliya xwe da ji dehwetan li Zozana di malan gundan da ji bo jinan kilam digot. Dawetekî li gunda çêdibî çû seserê bîkan ra gazît kirin û ez çim kilaman digot, bîrîtan digot. Carna zorê zehmetî jî digot kilamê xwe xev digot. Dikete malbe derî sexada da digot. Di wê demê kilam strandina jinan di nava civatê da wek eyb şerm dihat dîtin. Dengbêj gazîn di temenê xwe yê biçûk da li ser radyoya Erîvanê guhdariya Meyremxan û Eşeşanê dikir û dibû şoptarê hunermendên Kurd. Zev zehmetî, zorî, her tişî kişi ama gu ez hatta ez dawiyê ez dengbêjiya xwe beran ez ê bime dengê jinê Kurd, qîzê Kurd, dengê wan pêş bixîne. Gazîn ji ber polîtikayên koçberiyên dewletê di serî da ji gundê xwe yê girêdayê Tatwanê Bitlisê koçberî navenda Bitlisê tê kirin û pişra jî 15 saliya xwe da tê zewicandin û li Wanê jiyana xwe berdewam dike. Çend caran heqî da soruşturma hatine vekirin, ceza boyu hata birîn, yani zaman zaman ji boyu di kilaman, yani hatta ji perat zaman çuma yani bine sorguya da ma parajı sorgucu diye yani disacı ever nekir yani gu paşada gav navet yani ji bu yani ever xwe. Li dijî hemî cûreyên tundiyê bi stranên xwe tekoşe û dibe bersif. Piştî sekna dengbêj gazîn malbaz jî astangî dernaxîne û her wiha alîkarî dike. Min neteviya. Ya mugun ha jina yekemî vî memleketê da dengbêj tune. Topluma mevi kabul nake filan. Ego vallahi ego herkes irada xwe yani gerek mi sadam ki. Pişti artık bejin ya yani ev zencirek bu me zenciri şikant yani me go. Cara yekê 1950 da banda binavê gewramın û avajik çiyatê derdixîne. Heya niha bigiştî 14 heb albüm pişxwe hiştiye. Di nava van stranan da yek duyek stranên şivanperver û Meyremxanê ne yên dî bigiştî stran û müzîkên wan yên gazînê ne. Pêşengiya dengbêj gazîn li navenda Wanê sala 2010 da mala jinên dengbêj hate vekirin. Gelek jinên civan di mala dengbêj da perwerdeyên dengbêjî dîtin. Alîkariya hevalan mamoste gazîn nas kir. Em bi hevra bername çêkirin. Êşeyî pir zêde bû. Lê dîsa dikeniye. Tiştekî nebaş tiştekî cem me da em serê xwe dixin we çawa be we em ê çakin lê mamoste gazîn dîsa nîne dikeniya lê dîsa dikir. Kilamekî zev hej dikir digot min evê her carê tu bixîne bîranîna dengbêj gazîn ez ê bixînim. Lê dayîkê heyranê derabe serê me bişû xemla min çêke biskote morîka min berênîka min de çêke axê lê Gazîn her tim ji bo çanda Kurdan di nava lev û tevgerê da bû. Taybetmendiya dengbêj gazîn yan ji dengbêjên din cudatir dike ew bû ku tinê dengê xwe ne gund digeriya û jinên dengbêj stran pê dane gotin û dîmenên wan tomar dikir. Dem çêbûye gazîn hevala herî nêzîkî xwe Saîde nan pê daya patinê û bi xwe dîmenên çanda Kurdeya nan patinê kişandiye Qemerê. An hat keşe. Nasıl?
Dengbêj Gazîn hêviyek xurt da derdorê xwe û kesên derdorê xwe jî her tim ji bo pirtûk nivîsandinê û hunermendiyê peyvîrdar dikir. Her wiha 2015 da li Ermenistanê bi Aşık Leyla û Dengbêj Gazîn bi hevra derketibûne ser dikê. Li ser dikê re xwan jî şagirtên Gazînê stranên xwe digotin. Li her derê mala Dengbêj Gazîn da şopa wê tê dîtin û hîskirin ku odayek bi her tiştê wê bi gelerî û dîrokî pişt xwe hêlaya. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.